Her êk bi karê xwe yê rojane ve mijûl e. Car car tex û çînên civakî bi merema pîrozbahîkirinê seredana wan dikin. Di roja cihaniya kurtebalayan de barûdoxê wan gengeşe dikin. Kurtebala jî xwaziyar in zêdetir palpiştiya wan di hemî biwarekê de bihête dan Çunke gelek projeyên cuda cuda li ber destê wan e. Xwazê ji me cihê berpirs ew e ku xwe vê tuwêjê bikene xwedan. Çunku tuwêjeke gelek gelek bê desthilat e yanî ne wekî mirovekê bêjim yê asayî ye. Mesela şûrê xwe biketin ew dî biketin bes ne çeştî wî wekî dibêjin çi dibêjinê karê hikûmetê wî yê ew dê ku birêve bibin. Daxwaziya me ew e ji hikûmeta me ku Zîtirîn dem evê moçê kurtebala bête diristkirin wekî verê û paşkewtî wan cîxirekê bi zibrîn tên. Cihê neşte cibonê bo dabîn biketin. Eveş êkiş feraye me gelek meanatê hindê teyn yê kirêçî yê kirêdar evan bixwe moçê wan neyê gelek e û kirêdar in jî xudan xêzan in xudan zarok in jî gelek meanatê hindê teyn bixwe rabê hindê çiku ratib neyê dirist e. Eger ew kefte borê cihê têkirinê de diristahî, em dê gelek nefes û şad bin û dê wez'ê me gelek ferq kevî. Kurtebalayên Duhukê tuwêjeka giring in di civakî de û şiyanên karê rojane hene. Hevdem ew dibînin ku di van salan de ji layê xelkekî ve rêzeka taybet lê tête girtin. Yê hatiye guherîn ku xelkek êdî astê hizirkirinayî der beroberê Kurta bala yan her kêm endamekê dî bihête guherîn. Hingî ku kurta bala qesta bazarî dikir îzaca xwe didît yanî ku ta temal dilekê pir tat. Nûke tu seh kerê e ku kurta bala yek gel hevalekê xwe yê asayî an du kurta bala an sê kurta bala pey ve biçine nav bazarî yan dam û dezgayekî hizbî hikûmî rêz lê tête girtin. Rewş giştî ya xirab e, lewra rewşa kurta bala jî ya xirab e ya xirab bîtin. Roj bi rojê êdî jiyana wan jî ya sext bîtin û bi rastî jî wekû Komela Kurtebala çi dahatek ber destê me de nîne nûke ku em bişên harîkariya van Kurtebala bikin, çi pêşîneyê heyvane yan yên ber dest nînin ku em bişên xizmeta wan pê bikin û em jî heta rast heta hedeyekî rawestiyayne ji bizav û çalakiyan lê ev rike roja cîhanî ya Kurtebala ya bû me her viya sax keyn ci çêweş bi çi şêwe bîtin û ew ji me ser hindek kurtebalayê xwe de li dam û dezgehê hikûmî û yê ehlî ka karê wan çawa bi rê ve diçîtin wekû piştevanî. 220 kurtebala li parêzgeha Dûkî jiyana xwe diborînin. Ew çaverê yasa jimare 22 ya maf û îmtiyazatên xwedanpêdiviyên taybet û kêm endaman dikin. Li sala 2011 ta niha nehatiye hemwarkirin ku hemî xaleka giring bi jiyana wan ve ji layê Parlemanê Kurdistanê hatiye pesendkirin. Eger bihête cîbicîkirin, kurtebala dibêjin dê rewşa wan gelek baştir lêhêtin. Nijar Mihemed Kursat News, Duhok.